Kampanya paqijî û çandina daran li sê dibistanên bajarê Qamişlo ya ku ji aliyê Hunergeha Welat û bi hevkariya Desteya Perwerde û Fêrkirinê û Desteya Jîngehê li Kantona Cezîrê ve hatibû lidarxistin, dawî bû. Kampanya Hunergeha Welat ji pêncê Kanûnê ve li dibistanên Şehîd Diyar, El Hurriye û Hesen Xelef dest pê kiribû. Di nava kampanyayê de dibistan hatin paqijkirin û dar hatin çandin. Kampanya armanc kir ku çanda paqijiyê di nava dibistanan de belav bibe û jîngeheke goncaw ji bo perwerdeya zarokan peyda bibe. Îro kampanya li dibistana Şehîd Diyar bi şahiyekê bi dawî bû. Pê re jî şagirtên dibistanan sipasiyên xwe ji hunergehê re pêşkêş kirin. Wek grûpa ku we çêkirî, vê desteya ku we çêkirî ji bo paqijkirina dibistana me destpêkê spasiya we gelkî dike. Ji ber ku paqijbûna jîngehê gelkî sûdê li mirovan de dike û helbet paqijiya dibistanê jî yek ji wa paqijiyan e û ev şahiya xweş a ku we giyand bi awayekî wilo xweş we giyand dilê şagirtan û em jî yek ji wan a gelkî kêfxweş in bi vê şahiyê û spas ji we gişar û ser vê paqijiya hanê û ser vê hifla.